Li Rojavayê Kurdistanê amadekarî ji bo çandina genim tê kirin. Em ê niha hinekî behsa zîraetê bikin. Cotkar ji wê yekê dilgiran in, nerazî ne, aciz in ku bihayê mazotê gelekî zêde bûye û ditirsin ku hîn di dema pêş de yanî bi hatina zivistanê re mazot hîn bihatir bibe. Li gorî zanyariyên ku Rûdawê bi dest xistine, Rêveberiya Xweser plan dike ku her lîtrek mazot bi 1500 lêreyên Sûrî bifiroşe cotkaran. Ji xeynî bihayê mazotê jî bêguman bihayê tov, toxim jî ji aliyê Rêveberiya Xweser ve ji bo çandiniya îsal hatibû guhertin. Meselen her kîloyek tovê genim bi 2300 heta 2500 lêreyên Sûrî hatiye destnîşankirin. Raporteke me heye lê temaşe bikin. Li Rojavayê Kurdistanê amadekarî ji bo çandiniya genim tên kirin. Cotyaran bîrên xwe yên avdanê paqij kirine lê nûçeyên derbarê bihakirina mazotê de ew dilgiran kirine. Li gor zanyariyên ku hatine bidestxistin Rêveberiya Xweser plan dike ku yek lître mazot bi 1500 lîreyên Sûrî bifiroşe cotyaran. Li gor bihayên peyn, tov û mazotê têçûna çandina yek hektar zevî Wiha dibe, 1 mîlyon lîreyên Sûrî bihayê tov, 580,000 lîreyên Sûrî bihayê peynê, 250,000 lîreyên Sûrî kiriya cot, bi giştî dibe 1 830 000 lîreyên Sûrî. Ebdulqadir Tîşê, endezyar û şarezayê çandiniyê ji Tora Medyayî ya Rûdawê re behsa encamên xirab ên bihakirina nirxê mazotê li ser cotyaran kir. Bo berhemê mazotê, mazotê ji bo felahe. Bi rastî berî 80 wereqe bû, niha dibê bê 1500 wereq. Bi rastî 1500 wereqe berekî giran e gelekî ser pişta felah. Ê got bîra xwe vedan îsal û xwe cihaz kirin ji bo mûsimê werê baran nîne vê avdan bû esasî û ê felah wê çilo mazotê kirin. Çi estûbî? Vê xanî xwe bifiroşê, vê dikanê xwe bifiroşê, vê pezê xwe bifiroşê heta kar bê mazotê werêne. Bi rastî tiştekî gelekî giring e ser ê felah. Bihayê tov jî ji aliyê Rêveberiya Xweser ve ji bo çandiniya îsal hatibû guhertin. Yek kîlo genimê tov bi 2300 lîreyên Sûrî û 2500 lîreyên Sûrî hatiye destnîşankirin. Di demekê de ku sala 2021ê yek kîlo genimê tov bi 1200 lîreyên Sûrî bûye. Wate bihayê tovê îsal bi rêjeya nêzî 100 ji sedî zêde bûye. Husên Omer, Rûdaw. Belê min ji we re gotibû em girîngiyê didin meseleya çandinê ji bo cotkaran bêguman agahiyên bi vî rengî gelekî girîng in. Êdî dema destpêkirina werzê çandiniya zivistanê ye lê pirsgirêka bihabûn, kêmbûna tov û kêmbûna ya jî bihabûna mazotê pirsgirêkên gelekî ciddî ne ji bo cotkaran. Ji niha ve êdî amadekarî ji bo çandiniya tovê genim tê kirin lê kêmbûn û bihabûna tov min got û mazotê ji bo avdanê tirsa hişkesaliya binpêkirî sê pirsgirêkên sereke ne ku cotkar di tirsa wê de ne bi rastî. Ji ber ku salên derbasbûyî hişkesalî bû, mazot tune bû, biha bû, mûsim nehat, baran nehat. Ji ber vê cotkaran qezenc nekirin. Rêveberiya Xweser li gor ku ragihandiye plan dike ku her lîtreyek mazot mazota çandiniyê bi 1500 lêreyên Sûrî bifiroşe cotkaran lê li gorî gotina xelkê ku cot kirine yani cotkaran ev nirx 10 qatan ji nirxê fermî yê ku niha mazotê çandiniyê pê tê firotin bihatir bûye yanî 10 qatan biha bûye ji xwe re hesab bikin. Bihayê tov jî ji aliyê Rêveberiya Xweser ve her kîloyek tovê genim bi 2300 lêreyên Sûrî ye lê bi 2500 lêreyan hatiye destnîşankirin gelekî bihayê ji bo xelkê ji ber ku ne tenê ev e ne tenê tov e mazot e mesref e baran nehat wê çi bibe. Evana hemû mesref in û giranî ne li ser cotkaran. Sala par yanî sala 2021ê nirxê her kîloyek tovê genim yanî bizirê genim, toximê genim bi 1200 lêreyên Sûrî bû yanî nêzikî 100% biha bûye di 2022 de. Li gorî wan nirxan mesrefê çandiniya her hektarek zevî bi çi qasî ye? Me ji we re lîsteya wê derxistiye. Her hektarek zevî, zeviyê çandiniyê milyonek lître ji bo tov jê re lazim e. Baş e? Milyonek lêre biborînin. Milyonek lêre divê mesela cotkar bi milyonek lêreyên Sûrî ji bo hektarek zevî tov bikire, bizir bikire. Milyonek lêreyê Sûrî. Çi wekî din mesref lê dibe? 580 hezar mesrefê semed û kemawê ye gereke cotkar bide. Ne tenê ev. 250 hezar lêreyên Sûrî yanî rib milyonek lêreyên Sûrî mesrefê cotkirinê heye. Ev jî barekî giran e ji bo cotkar. Ev jî ne têrê nake. Milyonek û 830 hezar lêreyên Sûrî jî mesrefê giştî ye. Ji bo çi qasî? Ji bo hektarek zeviyên çandiniya genim. Divê cotkar ev qas mesref lê bike. Wê mûsim were yan na îcarê ew meseleyeke din e. Eger mûsim nehat ev mesrefê ku cotkar li yek hektar zevî kirî mesrefekî gelekî mezin e yanî ji ber wê yekê jî cotkar dibêjin ev hemû ji bo me giranî ne û eger baran bi ser de neyê jî hişkesalî hebe bi top davêje cotkar yanî bi kurdî.